Kevirên ku berê xwe dane axiriya kelamê. Biçûkê bira me ez, gula civata. Hebim çi ye, nebim çi. Diçim wê xewna dûr a çîroka te lê ji bîr bûye. Barê min piştek bîranîn. Dimeşim li jor min dengê betonan, dikan û mixazeyên ku tengasiyê belav dikin. Li tenişta min siya hesinî ya aciziya şûn. Pêjna erdhejan tê ji gavên min. Ez gihîştim qonaxa dawiyê lê nebû. Hebûn nehejiya û nehedimî mirin. Li ku deynim vî barî? Bavêjim ku van gunehan. Aciziya min hesin û ev hesinên ji mayîna dirêj bi gazin in ditengijin. Yê min jî bi demê re zingar digine destên min. Zanim êdî kêrî gulê nayên destên min. Bi rojan rê û rê hatim. Hatim li ser keviran bêjim. Li deşta wan keviran min dît. Jin tevî keziyên xwe diçûn. Mêr tevî hêrsa xwe ya dêrîn. Ji keviran bû keserên wan. Dil dikirin bigihêjin hatina duyem. Dê li wira xwe da hembêz bikirana bo ku çend hezar kêlîkên tenê maye. Dê destê wî maç bikirana bo ku ji bilî xwe dil nedaye sûretê tu kesî. Lê belê negihîştin wê hatina çak. Sêvên wan ji bihuştê qewirî û kesirî marên wan bi guhertina wî kirasî. Û bo min jimartina kevirê wan ma. Û dikim wan bikim peykerên xemê. Bo bejna xemê ne hemû, dema wan dibînim dipirsim hema, çima em ne kevirin? Li nav tiştên sor dijîn em, goştê me genî û sor. Dibînim bi tiştên sor û şîn nayêşim êdî. Zanim êdî kevir ji min nermtir in. Ji min dilovantir in kurmên hevalên Eyûbî. Zanim ziwa bûye huba min a xeşîm. Êdî şert e dilê xwe bi kevirekî dûr çal bikim. Êdî şert e dilê xwe bi kevirekî dûr çal bikim.